Naîm abê rehmetî Xuda lê xweş bît, mekanê biheşt bît, însanekî xwendewan bû, awûqat bû, du dênema gel Îqtîdar Partîsî mîletvekîliyetî kir. Bo miletê Hekarî, Culemêrgê, Culemêrgê, Gewerê, Çelê, Şemzîna derecîk zor kir. Bo me vê dönemê de pazara helane dana. Bo me temelêt evekê howêtin ya qapiyê derecîk. Zor tişt bo me kirin bes ew bi xwe çi nekir. Ew çi sermaye nebû her nûke jî her çi sermaye nehêlabû piçûkêt xwe bes ew bî xidanê xwe û maaşê xwe. Yanî bi xwe çi nekir qasida te çi ye yanî? Bi xwe çi nedikir yanî dû rişweta û dû eweka dû malê dinyayî nedigeriya bes bo miletê şot kir. Yanî xizmeta miletê dikir. Miletê Colemêrgê, Şemzîna, Gewerê, Çelê, Derecîk Bo her miletekê însanekê zor rehet jî bû. Kê çû bala li bo her kesekê yardimcî bû, harikariya her kesekê dikir. Dilê kesê nedihêla. Eger şûla û zanîba dê çêbîtin dê bo kiriba, hewa destê wê hatiba nedigot ne. Şûla çênebî jî hinde şûl hene çênabin ew ayrî. Însanekê zor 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 baş bû. Yanî bo miletê me, bo memleketê me gele xizmet kir. Her wekî te jî wê çawa berê xwe demê bes miletê me yê Şemzîna pişti Naîma bê emrê Xwedê kir qedrê wê tazeyê zanin. Zor jî bo me degerekî zor bî. Deyerê we zor zor bî bo me bo hemû Culemêrgê. Bes heta axir Naîm Geylanî awûqat bî, însanekî xwendewan bî, nezan nebî. Yanî zanyara we zor bî. Şa her tiştekî bike. Kir jî yanî bo eger bo miletê me, bo cemaeta me, bo her kesekê her alîkarî de rawestayî bî kir jî kir jî. Yanî bê şol nebî. Du dênema ewekê mîletvekîlî kir. Bo me pazar dana ew dikandarêt me, esnafêt me hemiya seda hewtê el an Ew e ku sermayê wan yê zemanê Naîm abê ye. Yanî însanekî zor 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 ciwan bî, zor baş bî, zor aram bî, zor însanekî değerlî bî. Pişt emrê Xwedê kiri, Xweda lê xweş bît, mekanê biheşt bît, em taze değera we dizanîn. Yanî me değera we zanî belê taze pişt çoy me zortir zanî. Em însanê wet û em zor zehmet peyda keyn. Nîne gelekê diketiye dû malê dinyayê, gelekê diketiye dû gele tişta. Ema yê tu zemanê wet û nebîn. Gel miletê xwe da bîn, bo miletê xwe hez kirin xizmetekê bikin. Mustafa Zeydan jî, Ewliya Parlaq jî, Eshed Canan jî ewene hemû jî însanê gelek değerlî bîn, zor baş bûn. Bes mîletvekîlê nûke em nanasîn, he nanasîn. Yê tatiye êrê bes xwe nadane nasîn. Yanî çi nekirine bo me da binasîn. Eger tiştek kiribûn me dê nasîbûn. Çi çi bo me nekirine. Mekanê nayî ma bê jî bi hez bît, Xuda lê xweş bîtin. Xizmetê te zor in bo me. Çi cara wan xizmeta kes bîr naket. Baş e, spasiya te dikim. Gelek sax be, teşekurê dikim. Teşekuriya te jî dikim. Tu hatiye êre, te ev zehmete dît. Gelek sax bî. Teşekurê dikim. Gelek sax bî.